Salvegera qetlîama Geliyê Zîla ye îro. Yanê bi rastî îro te dî sala 1930 de çêbûye. Dibêjin te dî di 13 Temmûzê de dest pê kiriye ema yanê ha di 13 Temmûzê de ha di serî wî ya di orta wî de ya jî di sona wî de di Temmûzê de dest pê kirine. Dest bi qetlîamê Geliyê Zîla kirine. Şahidê wê derî ku me bi wan re xeber daye dibêjin di Temmûzê de wextê ku zemanê ku êdî debir dihatin çinînê wê çaxê qetlîamê me dest pê kirin bi qetlîama bi ser me de hatin gundê me şewitandin dest bi kuştina însanê me kirin. Heta ku berf ket erdê me berfê li erdê dî vê van qetlîama dewam kirin. Êdî bû halekî wisa ku Geliyê Zîla ji însana kesî tê de nehiştin. Însana di gunda kî hebûn, kî qefaltibûn ji pîrek û ji zarok û ji zilama temama dikuştin û gundên wan jî dişewitandin, heywanên wan jî top dikirin dikirin pêşiya xwe û dibirin Ercîşê komîsyonekî çêkiribûn li Ercîşê wan heywana dibirin teslîmî wan însana dikirin. Ewana jî dikirin qelî û li gemiya dikirin dianîn Tetwanê ji Tetwanê jî dianîn însanê vî alî difirotin malê xelqê malê wan mezlûma dewar û heywanê wan însana wan dikuştin malê wan jî bi wî şeklî ji wan distendin gundê wan jî dişewitandin. Êdî qetlîamê ku li Geliyê Zîla bûye yanê te dî pêşiya wî heye wextê wî û zemanê di wê qetlîamê û paşiya wî yanê çi dewam kir bi çi şeklî yanê di nav sala de em dibêjin havînê dest pê kir heta ku berf ket erdê dewam kir. Belê ji xeynî wî jî bi sala zulma Cumhuriyetê û leşkerê wê li wir dewam dike. Yanê tê halekî wisa ku êdî te dî kîjan ji Zîlan ve reviya ve xelasî bû ev pey wan jî dikevin. Yanî wan jî tespît dikin li kîjan gundî xwe veşartine, çawa xelas bûne, wan jî digirin. Ê ku dikujin ji xwe dikujin, ê ku dibin dikin hefsa, ê ku yanî bi vî hawayî aslında qetlîama Zîlan bi sala dewam kiriye. Îca Geliyê Zîla tiştekî çawa bû? Geliyê Zîla yanê te dî em nekevin pir zêde pêşiya qetlîama Zîla çawa çêbû pir dirêj e mesela wî ema em vî tiştî bêjin piştî qiyama Şêx Seîd Efendî û şûnda dewleta Cumhuriyetê Mistefa Kemal dibêje ku ji bo însan car din minewerê Kurda, zanayê Kurda, melle şêxê Kurda ê ku te dî xwendane, zanane dikarin lîdertiya însanê xwe, eşîra xwe, miletê xwe bikin. Yanî bi serî û sermiyantiyê zanin însanê wisa. Cumhuriyet dibêje ez ê vana teva top bikim, bişînim, surgun bikim, bişînim alî welayetê alî Anadolê. Yanî ji memleketê wî sûcekî wî tune ye. Belkî yanî tereftarî ya da bi alî qiyama Şêx Seîd de jî neçiye. Belkî hezkirinkî di qelbî wî de hebûye ema fiîlî alîkarîkî jî pê re nekiriye. Vana mantiqa wan divê sivê ro vana jî li hev top bibin, bidin berê xwe bidin dewletê. Dive dive yanî em ê ravin vana jî ji memleketê wan surgun dikin. Ê yanî miletê wê dirî jî divê heyran çima me surgun dikin? Yanî me tişkî ji dewletê nekiriye yanî me serî ranekiriye, me li wan nexistiye, me leşkerê wan nekuştiye ye. Em li memleketê xwe ne, li mala xwe ne, em ê çima me surgun dikin? Gerekçeya wan çi ye? Ti gerekçe tune ye. Ji ber wî mesela te dî serhildana şehrê Agirî Axriyê di sala 1926 de dest pê dike hetanî 1930 ku qetlîama Geliyê Zîla pê êdî diqede. Yanî vana bi hev girêdayî ne ji ber wî ez dibêjim. Te dî wextê miletê dixwazin bişînin di welayetê alî Anadolê sirgunê însan dibêjin me ti sûçkî nekiriye hûn vî cezayê didin me em ji memleketê xwe yê bilind û zozanê xwe em terka wî nakin radibin mehkûm dibin naçin qebûl nakin sirgunê li ser xwe û sîlahê xwe digirin û derdikevin çiyê. A Gelî Zîla çiya ye û çiyayê bilind in, zozan in, cî veşartina însanê mehkûm tê de hene. Dêca ê ku bi vê mexsedê mehkûm bûne, ê ku paşê êdî sal ketine arê tiştî mesela bi miletê jî heq û hiqûqê miletê jî xesp kirine, ew jî bûne mehkûm, ew jî hatine ketine nava wan e. Bi vî şeklî ji wan re dibêjin miletê wê derê, ji wan re dibên qaçax. Qaçax li wê derê dimînin, eziyet û zehmetî li miletê wî jî dikin yanî. Mal û milkê wan jî ji destê wan digirin. Yanî bi halekî wisa qaçax carkî bi serê wan bela bûne. Piştî wî îdî qaçax lê dixin li qereqola digirin ser qereqola Çaxir Begê û Hesen Ebdalê eskere dikujin, esîr digirin. Yanî eskerê ku esîr digirin nizanin ku de jî bibin, didin gundiya dibêje a ji we re bibin îşê xwe pê bide û wan bidin kirinê. Yanî bi wî şeklî ti yanî meqsedkî wan tune. Yanî binê eskere esîr digire dive dide gundiya divê a ji te re di îşê xwe yê gunda wan îstîmal bike wan wan ew bike dema esker ji îşê gund çi fehm dike. Gundî jî divê esker destê me da man me nizam em çi bikin me bir Ercîşê teslîmî belediye başqaniya Ercîşê kir. Reîsê wê derê kir. Îdî bi vê mexsedê bi vê behanê dewlet radibe yetkî dide Derwêş Begê û bi ser Geliyê Zîla de dişîne û Geliyê Zîla dikin ciyê agir dikin fena cehennem ji însanê wê derê re. Yanî di Geliyê Zîla de ê ku wê derê zane sê çiq hene û her çiqekî her gelîkî de eşîretkî rûdinê. Eşîra Bekira, eşîra Hemoya û eşîra Hecîdêriya. Îca eşîra Hecîdêriya li serê vî alî ye. Wextê ku dewlet tê ewilî tê ser gundê wan. Ji ber wî eşîra Hecîdêriya û gundê Hecîdêriyê diha bêtir zaîyet dane. Milet jî hê nizane. Mesela wextê ku divê esker tê Zilam direvin, mêr ê ku dika yanî bêjin te dî em zilam in ew ê werin ew ê me dikujin. Ê ku îhtimala ku kuştinê didin xwe ew zilamê wan direvin dikevin nava çiyê û newal û dar û ber ji xwe re direvin yanî wî şeklî ji bo ku nekevin destê esker. Ê serê ewilî texmîn nakin ku esker ew ê pîreka jî, ew ê zaroka jî, ew ê extiyara jî, kê bi qefelê wê bikuje û ya texmîn nakin. Ji ber wî zilam direvin, pîrek dimînin. Ku digirin ser ew herêma Hecî Dêrî ya gundê ewilî û miletê top dikin dibêjin werin ba qomutan em ê ew ê îfadê we bigirin. We we hevaltiya qaçaxa kiriye. Wê wê du sorî ji we bipirse wê we we bişîne malê we. Bi wî şeklî miletê dixapînin, pîreka dixapînin. Heta es leşkerê ku dişin tedî muxtarê gunda jî bi xwe re dibin. Ji muxtara re jî divê awa bivêje em ê wan car din bişînin. Muxtarê gunda jî bawer dikin ji wan re divê dewere ba qomutan ew ê ji we re tu çend soriyê ji we pirsê wê bişîne malê we. Ji pîrekê pîreke û keçik û qîz û bûka re jî dibêjin Hêzê xwe jî bi xwe re weynin. Zêrê xwe jî, tiştinê xwe jî bi xwe re weynin. Paşê li malê bimîne henda bibe ne hûn tişkî nevêjin. Dê me meqseda wan kuştina wan e ku zêrê xwe jî weynin, ew zêrê wan jî piştî wan kuştin ji xwe re bibin. Yanî qetlîam ku dest pê dike wan însana dibin dikujin ew pîreka ku hevîrê wê li ser tendûrê dimîne. Ew pîreka ku bi sebiyê wê qumatkê di dergûşê de dimîne. Ew pîreka ku heywanê xwe derdixe wê der bişîne çolê li ber derî dimîne. Car din nayê mala xwe. Sebiyê wî di qumatkê di dergûşê de ku hatibe ji bîrkirinê, diya wê car din nayê çimkî dimire. Li wê derê digirî heta ku ji girî û Ji birçîbûnê û tîbûnê dimire. Ew pîreka ku nanê wî di tenûrê de dişewite car din gêrî nayê. Dibin temama li hev top dikin û wê çexê ji sîlaha wê çexî otomotîk re digotin mîtralyoz. Mîtralyozê xwe girê didin û temamê wan însanê mezlûm dikujin. Piştî dikujin bi sîlaha. Û îca diçin ser cesedê wan û yek bi yek ser hev de diqelêvin. Ê pîrek, ê bûk, ê qîz li sîngê wan, li cihêzê wan dinihêrin. Di sîngê wan de, di destê wan de, di pêçikê wan de zêr hebin, gustîrk hebin, bazin hebin temama top dikin ji xwe re dibin û ê ku can nedabin bi singûya lê dixin wan dikujin. Heta sebî ku nemirivin, sebiyê ku hê ruh di wan de hebin li erdê, Li serê sungiya dixwin bilind davêjin ezman, ber bi ezman, ber bi jor de û li erdê dixin, divê we'rînî ji wan seviya diçe û li erdê dikevin dimirin. Evana însanê ku tu dî li wê derê bi xwe tê de malbata xwe tev hinda kirine, tev mirine, ew jê filitîne, ew bi xwe bi devê xwe min vana bi çavê xwe diyetiye dibêjin, ew şahadê me bi wî şeklî ji me re gotin. Çok şükür ez çûm wê derê ji min re meraq bû. Di stranê me de derbas dibûn, wextê ez biçûk bûm bavê min dida ser teyva xwe min bandî gudarî dikir digot behsa geliyê zîla dikirin digot sebî li ber pêsîrê şîrtê de tinîne. Ew ya birînkî giran bû û di min dilê min de jî bûbû kul min digot ev geliyê zîla li ku ye, çawa bû, çi bi serê wan de hat, ez ê karibim herim bibînim. Xwedê Teala kir nesîbê min ez çûm min dît, ez geriyam gund bi gund. Ew kesê ku wî zemanî dît min wan dî, behsa wî zemanî kirin. Ew ciyê ku wan qetlîa lê bû, qetlîama lê bûbûn. Ez çûm wan dera min dît elhemdulîllah Xweda Xweda kir nesîb. Me kir kitêb jî û min kitêba xwe jî qedand. Înşallah di nêz de kitêba Ngilîzî la jî bi devê şahidê wî ew ê derkeve.